Dembaş bînerên hêja Xweş TV li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Ev cihê em lê serê Minara Kela Amêdiyê ye ku pêk têtin ji 103 ta 104 dereca. Ev hemî derece me birîn pêxeme çê li vî cihê ciwanê Amêdiyê bêjîn erê nûkel Amêdiyê mêvanî û mêvandarî çewanê ne. Çi giringî bi çi xwarin gelekê didin. Ez dibêjim eger em zivrî nûke bêhna îpiraxa ya têtin. Her çawa bîtin bîner bin ji bo vê xelekê ku li Amêdiya Xoştivî pêşkêş dikeyin. Nûke tu dibêjî we çi ji xwe bû hîn çûne serê minarê an ne? Xwedê manê çi bêjim manê hewe ji şûlekê hebî hingê çûne serê minarê. Hekî ji qesta ne çûn. Mukellefin wacibekî. Mane? Belê. Mam nûkel Amêdiyê mêvanî û mêvandarî çawa nê ye? Gelek bi serê ku du ve çin yan jî ne? Xwedê berê du hebû bes nûke mêvandarî nemaye. Boçî? Îlekî xerîb bê ekekî kesan şet ev kesê kêm nebî mirovekî efzel nebî. Sohbet nemayne hemî televîzyon e. Yanî ama Heçê çenik wî dê berê xwe de televizyonê sohbet nîne mala te jî televizyona heye. An gelek cara diçina mala te yek herekê bi mobayla xwe ve mijîle. Ere ew nemaye ya berê teqrîben ama ya yanî bin bir bî. Belê. Tu Amêdî? Ez Amêdî me belê. Dibêjin hekî dibêjin Amêdiyet eslî yan yê resen bêjin nemayîne di Amêdiyê de yê di gundê dewrûber in. Xwedê Amêdiyet qedîm jê tên yê dewrûber jê tên. Bes bohra pêtirêt qedîm in. Çimkû ne bajareke hindê bi waridat e hindê bi jîn yanî ku jîna bi sala heye alan qest ketê. Yê biyanê qewî na qest kete Amêdiyê. Jîniya bi zehmet e li vêrê? Zehmet e jîna vêre. Boçî? Jîna vêre bi te bêjim hingî jîna vêre ye mentiqe berûnûke hereke bû. Hisar bû. Muhasirê de bûn. Kese xwe yanî qest Amêdiyê nedikir. Tu heş Amêdiyê dikey? Ez Amêdî me çiwa heş Amêdiyê nakim. Çend sal e tu li Amêdiyê cî? Ez Amêdiyê bîm bavê min, bapîrê min heta ez. Kanada bes fêqî ye? Bele. Çawa ye, çawa nîne? Ji kî ve têtin bo te? Xwedê em ji dûrê tînîn hemî tiştê xwe. Rojane çi ne? Rojane endek rojekê çî ne yekê ne yan wisa. Dîr nîne? Xwedê boş e ne em Hînê telim tî? Em ê telim tîn pa hema her rû ye hûn her rojekê ne yekê em çînê. Tu bi tenê li ber vê dikanê yan hene harî de tê? Na wala bavê min e û birê min ê master jî. Em sê ne. Tu Amêdî? Bele. Temam e. Li Amêdiyê nûke cihêl pitir bi çi vê mijîl e? Cihêlê me bi xwedê nûke ma şevê teqrîben boro pitir hemiyê çorxana ve rênişîne. Nargîle û vaşûla hemî. Wekê jî heta wextê havînê hemî sîlavê ye. Hema wisa ye. Tamam. Hîn sîlavê peyase çin yan siyarê? Xwedê dîv zawqa cihêlî ye. Vica koço vê hindek peyase çin hindek siyarê xwe çin. Tu derdikevî gelekî? Xwedê derdikevim ez jî gel hevala. Hemû çawa bî dirist e. Şevê em jî hema her çaxane ya peyase kê. Tu jî nergîlê dikêşî yan ne? Na wala ez xwe nargîlê nakêşim. Selam ra. Xwe me jî firêkene çayekê. Wey ser çawa. Kemal bu ser çawa bîne? Tu baş î bira halê te? Elhamdülillah ser çawa. Çi em çi ve mijîlin? Xwedê malê çikî. Batal ya. Bênekê em heval bira diçin derkevin. Derkevine dervê Amêdiyê? Ere wala. Kî ve niyeta kî ve? Xwedê diçine berê sîlê. Berê sîlê? Ere wala. Kî hindek heval li wê re ne yan jî çawa? Na wala me şinkê xwe lêk din diçin. Tamam. Hîn tu bi xwe şol dikey di jiyana xwe de. Heyke dibêjin şol nîne yan çawa? Belê wala şolê tên. Tu şol dikey? Ez xwe zêrevaniyê dewam dikim. Dewama te çawa ye? Dewam gelek baş. Tamam. Nuke eger em bijîn li Amêdiyê yan giştî Amêdî mêvanî û mêvandarî çawa ne? Nuke serê ku ve çend yan jî kêm? E. Bo van şola Amêdiyê derece yek e. Û bo xwarina? Te çi xwarin divêt? Ne ev cebce û bo kîj xwarine gelek ya merûf e? Xwedê îpraxa. Îpraxa bi me pê jê tirsin. Na walla. Na wengê îhtirama jinê xwe digirin la. Rast e. Hebû vê yeke ne jê natirs. Îhtirama nagirte îhtirama jinê ket xwe. Belê belê çawa nagirin? Ya jî gotî digirin. Hejê dikey? Ha babo. Bo piyatiye bide xulat. Mane? Çend zarok hene? Hep xulam kete. Emir dirêj be. Gelek tabi. Xaltê baş î? Tu jî digel wan dê derkevî? Bele. Tu li Amêdiyê jî? Bele. Eger tu carekê li cihekê dîtir bin vî tu nabêjî xewa min li vê re nayê Amêdiyê xweştir e nizanim çawa. Bele. Bele cihê cihê mirov lê bî ew cihê. Tu li vê rê bûye mezin bûye? Bele. Ên sebrê te li cihê dîtir nayêtin. Xwedê po têt bes po yanî çi cihê tu biçiye her mo ew cihê xweşa yê molo te lê. Rast e. Û mêvanî çawa ne li defa we? Rêz lê tête girtin zêde. Nav nav hemî eşîreta da neke em yê behsê eşîreta dikeyn bîtin Amêdî meselen taybetmendiya xwe hebîtin. Bît wek mêvandarî, wek xwarin, wek qedirgirtinê di xêzanê di xwe bo çi ye va henê? Xwedê ew jî newa pêşkeftinek e û em jî serbilind în vî tiştî em xelkê Amêdiyê. û her kesê bihête mala mirov divê mirov rêzê lê bigirît. Hello biçîne mala hewe. Gelek kerem kan ser çawa. Selam aleykum. Tu baş î? We tehîn heye? Bele heye. Ya kî ve? Tehîna Amediyê ya. Ya Amediyê heye. Bele. Gelek tên ne xelkê Amediye tên pirsiyare dikin biben ji dukana. Bele tên hemî hemî ado tên. Tamam. Ji ber ku tehîn bijîn xwarine. Em behsê xwarina bikin. Amêdî gel xwarina çawanê na şima xwarina tu wat xweş in an ne? Wekî çi? Am bijîn. Wekî xwana. Xwanê tu Amêdî ya bî nav û deng in hemî xweş in herdî tu. Ya şemiya bi nav û deng te? Bêjne dolma îprax. Îprax. Bêje mal çêke. Xweda ez hejê nakim ez xwe. Tu Amêdî? Amêdî me. Ji bo çawa tu hejê nakî? Nîşana we ye. Ev ev simaq e? Ev simaq e belê belê. Ya kî ve? Amêdî ye. Amêdî ye. Belê. Dibêjin ekî dibên Amêdiyê eslî nemayîne di Amêdiyê bi xwedayê di etrafan e yanî di gundan e hatîne tê de rast e? Paş hemî ado re xwe vayê totîn Amêdiyê de. Amêdî jê dibijin çûne Dihokê war hemî ado ve. Tu heş Amêdiyê dikey? Bi gelek. Tu qutabî? Bele. Kî ve dixînî? Ez pola şeşê me. Şeşê? Bele. Edebî elmî? Edebî. Tu daxil bî? Pa. Bes eger her li vêre û nergîlê nawla daxil. Çend çend tê ev vêre? Xwedê rojê her saetekê diwaze li. Ha. Çi ved mijîlim, çi ved mijîl nîne? Xwedê Amediye û mal û vêre. Tu Amedî? Belê. Ev ê ne Amedî û li Amediyê. We ew jî fêrkirîne wekî we baxivin, heş Amediyê bikin. Xwedê ew jî moyn meselen wextî ve girê de ku çend wextî dimînin dê ew jî hîbin wekî evê dikevin yê Amediyê dikevin. Wekî hewe hene li Amediyê? Belê heye teyn. Gelekê totîn ji derve ji rexoyê totîne te Amediyê de ew jî wekî Amediyê toxivin. Bo mêvandariya hîne çi anêne? Xwedê baş in gelek. Yanî Amedî qedrê xelkî dikirin tên çin. Hemû ji kevin do. Yanî ev vemaye? Hero moy. Ana cîlê Facebookî nehêlayne. Xwedê hero hey. Bes bes no bejme te wekî berê wekî berê totin belkî ji gundo totin molot nivistine vîdyo bes nûke ûtêlin û findeqin û evene heke her tên. Tu hatî û te nergîle rakir. Nav Xwedê. Belê belê. Nav Xwedê. Babo bije min rakir bes ena kêşe. A derê. Ane? A. Tu kî ve dixînî çi dikî? Xwedê em ol mol û medresê û. Kî ve dixînî? Qutabxana Sûlav. Sûlav. Belê. Pola çendî? Duyê. Çi ve dimijîlin çi dikin çi nakin? Xwedê em ol Sîlovê û Xwedê Amêdiyê manê cihê barfira em erdê te vê diçiye. Her nav Amêdiyê de an derveyê Amêdiyê? Xwedê Amêdiyê û ji derve û her du çapê te Amêdiyê em avene. Peyasa hîn çine Sîlavê yan jî? Peyasa çi? An peyasa çi ne? Dîre nêzîk e. Xwedê çorê kaka. Çorê. Erê barka. Rast e berdewam jiyan tête guhartin û dem bo demî hindek adet û teqalîd di nava xelkî de namînin. Lê digel hindê jî berdewam û ta nûke jî tête gotin ku mêvanî û mêvandarî di nava Amêdiya de ya hey. Dîsan jî giringîdan bi xwarinê û diristkirina xwarinê ta nûke jî eva henê maye. Eve dibîte egerek ku berdewam Xelk hekî dibêjin pitir bi êk û du ve bihête girêdan û taybetmendiyekê bidene wî cihî ew cihê lê dijîn ku Amêdî ye. Ev care ser çi ye? Bernameyê min her car ser şîna werên Kurdistanê ne vê bernameyê. Ev rûkel ser? Xelek xelek e. Xelekek min li ser medresa çêkirî, yek ser mescid û mizgefta, yek ser şikefta Şaneder, yek ser Dihûkê min e çikê terî xwe Dihûkê û kelha Dihûkê. Ev jî li ser Amêdiyê, şîrha Amêdiyê û dergehê Amêdiyê. Dergehê Amêdiyê. Yanî ew tiştê bijîn kevin yê li Amêdiyê. Ew tiştê kevin yê li Amêdiyê ku çi tişt me heye neşete li Amêdiyê. Çi ku wê şînwarên Kurdistanê ye. Hemî Ev bernameyê tu nûke. Ev bername belê em behsê şîr hê dikeyn. Şîr he du rengê teyn. Şîr hê teyn yê xuristî, tebîî û şîr hê teyn jî yê destkird, bi destî çêdike. Hindek jî bi nîv nîve ne, nîvek destkird e, nîvek tebîî. Me li vêrê çeng kirîbûn. Çi tiştê dîtir hewe heye nû kê? Mirîşkêt heyn, çengêt heyn, mişebekê heye bijortinê, mielebat zehf in. Tamam. Ev ê dîtir yê bijîn tehîn û hingivîn ev ê kî ve ne? Hingivînê hey ê xwe malî ye eslî eslî. Yê kî ve ye? Yê çiyo ye. Yê çiyo yê qurmêdorê. Û tehîn yê oşî ye. Oşê ovê oşê berî. Tu hêşta bedlê dikeyê û kravata dikeyê û tu heş xwe dikeyê. Ez heku cihêl ez tihînê te re min her hûsa heş xwe dikir. Ez ê heş xwe ker bûm. Hemî gava serê min ê şekirî bû, cilkê me paqij bû. Dibêjin, dibêjin, dibêjin Amêdî gelek heş xwe dikin ane? Manê em heş xwe dikin ne em hûn xwe dikin. Em heş xwe dikin û heş zikê xwe jî gelek dikin. Xwarina xwe vexwarinê xwe. Ez çi ez çi dîno bêjim. Ez têgehiştim. Xwarinê çi xwarin ya Wallahî bihara pitirê yanî xwarina me kewin, mîşkêt kurdî ne. A evana xwarinê me evo muelebat û ma muelebat û mîşkêt emelî em qewî hind hejê nakin. Wallahî min keyf dîroka Kurdistanê hemiyê têtin. Yanî tu zanî çi ek wextê ez şînwarekê kevin li Edyoman bîtin an li Diyarbekirê bîtin an Kermenşah bîtin an her cihekî Kurdistanê hebîtin ez bibînim her heku omêdiyê û yo min ev xwedê. Ez wesa hesêb dikim. Dîrî babetê taybetmendiya te mêjû. Eger em behsê mêvanî û mêvandariyê bikeyne di nav Amêdiya de çawa ne? Çimkî gelek car tê de gotin Amêdî bîtin gelek heş xwe dikin bo mêvandariyê, bo xwarinê çawa ne heta nûke? Tu zanî ne ez sinik xwe bêjim. Ez îşaretê bi jêderekî bidem an amajê bi jêderekî bikim. Sykes, Mark Sykes dibêjîtin dibêjîtin xelkê Amêdiyê destê ton divekirîne û diqedirgirin û dimerdin. Dîsa tiştekê din jî tête gotin li ser Kurdistanê ku Mînê Rûskî gerokeke an jî kesekî rojhelatnas e gelekî ser Kurdê axiftî. Dibêjîtin li gelek ciha ez ê çûyîme nav Farisa, nav Ereba, li nav Tirka bes wekî Kurda çavvekirî û ew ê dî nînin. Yanî dibêjîtin gelek rêzê û hurmetê li afretê digirin. Û wextê mirov çîta mala wan heke zelam mal bît mal nebîtin afret gelek qîmetê dete mirovî û ya veşartî nîne wekî van cihê dî ev ê me behs kirîn. Û piştî hingî jî qedrê mirovî digirin bo xwarinê û vexwarinê û gelek ev ê dî mirovî dikin. Ez ê boşim ma tehîno sîl. Kes naxwed ber zextê ber ewdiyê puço. Ev herêk çend e? Herêk kîloyek e mama. Herêk kîloyek e. Û bes hîn li vêrê difiroşin yan hîn firê dikene hindek cihê dijî? Na wala firê dikene hindek cihê dî dikonê dijî virê dikene Sîlovê virê dikene Sîkê. Ev çend e tu li Amêdiyê? Ev hema emrê min 73 sal ez ê li Amêdiyê. Eger tu şevekê li cihekê dîtir bin vî xewa te nayê? Ha belê ço belê wala xewa min tê ez ê li Basra nivistîm ez ê li Kuwêtê nivistîm ez ê li dinyayê hemiyê Bexda nivistîm. Dirist e. Bes xewa wêrê wekî ya Amêdiyê ye? Na xewa Basra xweştir e ji Amêdiyê. Wala. Ev çi ye diyar? Yo sivik e. Diyar e tu heş Amêdiyê nakî? Belê wala ez heş Amêdiyê Amêdiyê cihê min e oxo min e. Milkê min e. Bes monê xew Ez wêrê û meşûl dikir, tu du saet û niviz bû dora bûye peyt. Ah. Xilas bû an hişte ma. Ne xela. Mêvanî û mêvandarî nû kel Amêdiyê çawa ne? Wallahi hem her kesekî qesto me biket xêr bihêt û ser ço bû. Ew yanî moş ye. Ê bija mal em dê bo şîveyê ne defwe. Ser ço bû bên. Ser serê min bên. Hecî eyal çi diket çi vê mijîne? Xwedê eyal Yê li mal çi ve min jî ne du kiçkê ten çine dewamê têne ve kurkê min jî li ber konke ku pokîtoya heyê difiroşî li bixwe ez jî teqadim hat min dibînî tehînê difiroşim. Tehîna Amêdiyê difiroş. Ne xilas mecalê xilas bû. Pîr bû çû. Yanî hema geştiye vî emrî xilas. Erê bo em. Bes bar bike bes keyfa min bî to satê dest dîdarê pê bike. Berê xwe de yê qirf çi xilas. Ya mam ja behsê xwe naketin an ne? Baba ev cahilî. Ev ev cahilî mam çi ve tu ne? Hîn çi dikem çi ver mijîlin çi sihbet dikin. O yev tirê te sihbetê bi keyfê û şulî û sox xwe pê ve mijîl keno. Hîn Amêdî dilê we herê xweş e. Herê ala cihê me yê xweş e ko. Dilê we yê xweş e dilê we. Dilê me yê xweş e elhemdulillah şikra Xwedê ye. Erê ala westa dilê me yê xweş e çawa dil hez ket. Ne şivetê xelketî ne hemî eçê erdê bû tevê diyovan mijîlin. Rast wala tiştekî te gotî em tama nînîn. Na wala em tama nînîn. Dilê me yê xweş e po me em zengîn nînîn em çim hesabata da nadixewçîn. Te zanî. Ew kîne hesabata da dixewçîn. Belê bi xwedê ew hogeş xwe nîne hesabata da be kompûter û be ew ya. Serê wê kevte ser bolî hogeş xwe namînî kole hesaba wî çilê hat. Ne hesaba te Ne hesaba min a dirist e. Hesaba te hîle. Kîlo pindê û xelas. Kîlo pindê ya çima mala xwe tiştek berî kom do spêdê dê bi xwe sarf keyn û wekî tu jî em lowê dilê xwe ne. Dilê we herê xweş bîte. Elhamdülillah gelekî sax bî gel hewa em yo. Tu heş Amêdiyê dikî? Gelek. Tu çend seredanê dikî? Xweda ema teqrîben heyvê sê çar pênc cara Em tên qesta vê re dikin. Tê de gotin ku di nav Amêdiya de girîngîdan bi mêvandariyê û çûna malan û girîngîdan bi xwarinê ku ev e peywendiyên civakî xweştir lê diketin. Carê çend ev e tiştekê can e? Bi xwedê tiştekê gelek can e wekî dijî xwarinê tona ecêb in ji hemî xwarinê hemî mileto ferqtir in. Hemî wekî îpira xwe wekî Kêpoyê wekî tiştê ecêb ew çê dikin. Zodê wan jî xweş e. Nasyar te hene car car tê daxwastî? E, em ê tên hemî gov em tên hedef em pêk ve çîne Sîlovê û erd. Ya hewa bînerî kirî bernameyekê taybet bûye li ser jîn û jiyara xelkê Amêdiyê. Taybet girêdayî mêvanî û mêvandariyê Taybettir bijîn girêdayî xwarina û çawa jiyana xwe diborînin. Mîner bin bo xelekên bihêtin, Xweda harîkar û piştevan bîtin. Bi xatira hewa.